Yek ji texên giring ên civaka kirêkar in û berdewam rêz li sercem kirêkaran dihête girtin ji ber mandîbûna wan ya rojane ku berdewam xizmeta gel û civakê xwe dikin bi mandîbûna xwe. Lewra salane rojek wek ji bo pîroz ragirtina rolê kirêkaran li êkî meha eyarê bêhnvedan bo dihête jimartin bêyî ku rojaneya wan ji dest biçît. Li Herêma Kurdistanê bi helkefta Roja Cîhanî ya Kirêkaran xelkê asayî aheng û seyrana digêrin û kirêkar wek her roj li ser karê xwe berdewam in bêyî ku ev roja bi wan jî bibîte bêhnvedan da ku bi tenê bo rojekê dî ji karî digel kes û karên xwe evê rojê pîroz bikin. Kirêkarên devera Amêdiyê jî Roja Cîhanî ya Kirêkaran li ser karê xwe berdewam in û çi girîngî bi wan nehatiye dan nexwestme sindîka kirêkaran. Lewra bi hesret ve ev kirêkare vê rojê li sercem kirêkarên cîhanê pîroz dikin û hîvî dixwazin ku pitir girîngî bi wan bihête dan eger bi tenê rojek jî bît. Mefrûze bû me bêhnvedanek bana em jî ji xwe re derketibana û. Ez hez dikim ev roke roja cîhanî ya kirêkar e. Em dev aîlê xwe ba bû re derkeva cîhan seyranê bi kêfxweşî ev roje bû me ya bêhnvedanê bît. Destpêkê em pîrozbahiya hemî kirêkara dikin cîhanê xerê û em hez dikin piçekî ew êdî bêt yanî wezayê me xweştir lê bêt. Û alîkariya me jî bêhtir bête kirin û ev roka heke bênvedan va bo me jî xweş bû bo hemiya bo kirêkara û spas bo wa. Amarên qurbanî kirêkara van sê heyva sê kirêkara giyanê xwe ji dest daye li ser karî hatine hingavtin. 2016 15 kirêkar bûn. 2015 12 bûn. Yanî ev tenê ku ê giyanê xwe ji dest dayîn. Yasayê hatine rastvekirin heta nûke cêbecê nebûyne. Yasa rastve nebin û carê dî nebin, bila yê dikevin jî dîsa em razî ne, duristahî bêne cêbecêkirin, da her kesek bigihete mafê xwe, çi kirêkar û çi xudankar û çi hikûmet û çi sendîka. Salane li seranserê cîhanê bi helkefta Roja Cîhanî ya Kirêkaran li yekî meha Eyarê çalakiyên coracor dihêne encamdan û zorbeya welatan mandîbûna kirêkaran bi berzî dinerxînin û mafê wan jî zêdetir lê dikin. Lê kirêkarên Herêma Kurdistanê ji ber hejariya xwe û negirîngîdana wan ji aliyên peywendîdar, çavên wan li hewelatiyên ka bi çi şêwe bi helkefta roja cîhaniya wan a ahenga digerin û ew jî kar dikin. Îsam Abdurehman, Kenalê Badînan Sat, Amêdiyê.